Em zêdetir li ser karê vê komîteyê radiwestin. Mihemed Welî ku endamê Komîteya Bilind ya Hilbijartinên Parlamentoya Sûriyê ye ji Şamê mêvanê me ye. Birêz ev dema we baş be. Spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Dema fermî ji bo ya diyarkirî ji bo lidarxistina hilbijartinên Encûmena Gel hatiye danîn gelo? Yanî kengî ev hilbijartin têne lidarxistin? Êvar baş Nalîn Xan, silav û rêz ji te re û ji hemû karmendê Rûdaw re û ji temaşevanê Rûdawê re. Yanî em em anka di qunaxa ku em serdana parêzgehê welatê Sûrî dikin ku em cêvînê bi kesên aktîv û civaknas û siyasetmedar û akademisyanê her parêzgehê dikin wek civînên cemawerî. Di ji bo ku em reşenivîsa sîstema demkî ya hilbijartina endamên Encûmana Gel wek yanî hîna programa me dewam dike em hêvî dikin di dawiya meha 80 de yanî ew hilbijartin li dar kevin. Baş e. Hilbijartin dê di rojekê de li ser asta hemû parêzgehan bê lidarxistin yan jî her navçeyek û her parêzgehek dê di rojeke cuda de bê lidarxistin? Wê hilbijartina Encûmana Gel wê li ser seranserê Sûrî li di rojekê de çêbibe. Behsa dema hilbijartinê dikir, dê li hemû parêzgehan di yek rojê de hilbijartin bê kirin yan jî her parêzgehek û rojek dê ji bo wê bê terxankirin? Biryar ew e ku hilbijartin di yek rojê de çêbibe. Dê hilbijartin li navçeyên Rêveberiya Xweser jî bêne kirin? Yanî em parêzgeha Hesekê, parêzgeha Reqa ewana hîna li programa me de em anka me ziyareta 5-6 parêzgeha kirine. Di rojê pêş de em derin parêzgehên din de hemû parêzgehên Sûrî, hemû xelkê wê, hemû civakên wê, hemû pêkhatên wê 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 tevlî vê hilbijartina me û em tev dizanin em di vê qonaxa veguhêz de em wek sîstema hilbijartinê sîstema hilbijartina neyekser e ji ber ku rewşa ku Sûrî tê derbas rewşek taybetmendî wê heye îmkan tune ku hilbijartinek yekser çêbibe. Û wek me daxuyanî kirin di civînê xwe bi bi parêzgeha re, bi kesên aktîv re, bi civaknasa re, bi şarezeyên parêzgehê re me daxuyanî kirin wê ev perlemanta hanê wê wê ji du beşa ji du nifşa wê bê damezrandin. Nifşa şarezeyan û nifşa kesên xuyayî rûspiyên civakê. Fe ji ber wilo em me rê dayî di vê programa han demek xweş me diyar kirî ku em hewl bidin em bigên her kesî ji ber ku ev mafê her kesî ev biçin navçeyên rêveberiya xweser çêbibe em bikin. Em zanin rêkeftinek di navbera dewleta Sûrî de û Qesed de heye. Di heftiyê pêşiya me de heger tiştek xuya kir, înfîracek siyasî çêbibe, yanî ev cî ev mesela han cê behsa di hundirê Komîta Bilind ya Hilbijartina Encûmana Gel de ye, cê şêwirmendiyê de ye û yanî em hêvî dikin gelê me, xelkê me, Civaka me vê mafê han û nûnerê xwe ew gorî ku em karibin encûmanek yasa danîn ku çêbibe yanî berê me bi Sûriya nuh de bi aliyê Sûriyek ku dewleta yasayê be. Dewleta Sûrî çû a ku rejîma Esed hukum kir dewletek yanî girêdayî bi yasayên ketin xizmeta aîla û îsaba Esed de. Ji ber wilo ev hewlê me tê karkirin di vê qunaxa veguhez de berê me bi aliyê dewletek yasayî ye ye. Û ji ber wilo em Sûrî bi hacetê encûmanek ku yasaya deynin ku têkeve xizmeta gelê Sûrî bi tevayê pêkhatê xwe bi tevayê hemwelatiyê xwe Di wan yasayê han de azadî û rûmeta hemû welatiya bê garantorkirin û misogerkirin. Heke ev yek ne mumkin be, yanî hûn nikaribin biçin navçeyên rêveberiya xweser yan hilbijartinan li wê derê bikin. Çareseriya bedîl ya alternatîv ji bo misogerkirina nûneratiya wan di vê perlemantoyê de dê çi be, çawa ye, mîkanîzma we çi ye? Yanî wek me daxuyanî kirin di van rojên derbasbûyî de em çûn parêzgehan û em dê rojê pêşiya me jî dimê herin parêzgehên mayî û em ê em amadekirina reşenivîza sîstema demkî ya hilbijartinê dikin û em nêrînên kesên hemwelatiyên Sûrî û kesên aktîv û siyasetmedar û akademisyan ji civaka em hildigirin û em Em li ser guftugo dikin ku em karibin vê sîstema demkî ku têkev xizmeta hilbijartinek ku nûnertîk ji miletê Sûrî bi hemû pêkhatê xwe li vê encûmana gel dibê misogerkirin wek min daxuyanî kirin tiştên girêdayîn siyasî ew ya cê yanî em şêwermendiyê bi serokatiya Serokkomarê Sûriyê dikin. û em em binerin yanî di pêşe rojê de bes xelkê me hemwelatiyê me hemû parêzgeha mafê wan e ku em ê wê misoger be kesên şareza yan jî xuyayiyên civakê rûspiyên civakê ku bibin berbijêr û têkevin hundirê vê mekanîzma ku em hazir dikin ku bibin endamên komîtên şaxî yan jî ku bibin berbijêrên desteyên hilbijêr ê ku wê li ser her parêzgehek wê li gorî statîstîkekê û bêtir anka em bêtir derin bi statîstîka a 2000 û daha de ew ê her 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 bajarek yanî her mentiqak wê wê endamên gorên merc û şertin ku wê bên tekezkirin di hundirê vê sîstema ku bên naskirin ji bo ku garantor be misoger be ku nûnertiya her kesî bibe ji ber wilo ev sîstema ku em derin sîstema daîra girêdayî ye bazinê girêdayî bi bajara vê yanî bi mantiqê yanî bajar bi bajar ne parêzgeh Wê her parêzgehek çend mentiqe ne, her mentiqa çend endam ji wan derdikeve di hundirê parlementê de ev na. Lê lê kak Mihemed tu jî dizanî û ez jî dizanim ku serjimêriya 2010an her berî destpêka şerê navxwe yê Sûriyê bûye. Gelek guhertin bi ser bajaran de hatiye, bi ser hejmara neştecihan. Beşekî zêde ji xelkê koçber bûye, penaber bûye. Ew jî dê maf hebin dengê xwe bidin? Yanî ji ber ku em di vê qunaxa bi guhê zêdî 8 milyon Sûrî koçber û penaber bûne di hundirê Sûriyê de ne li ser axa xwe ne, ne li ser qeyda xwe yê nifûsê ne, li dewletê li derdorê Sûriyê ne, li li dinyê bela bûne. Ji ber wilo ev sîstema a ne yekser a ku hat xuyanîkirin û bi awakî ku em bigihên bi durustî, bi zelalî ku em bigihên encûmanek nûnertiya gelê Sûrî bike Yanî armanca sereke ji vê encûmana hanê ku em Sûrî ji wan yasayên ku rejîma hilwişî girê dabû ku ev ev dewleta Sûrî bibîne paşketî û û ew yasayên ku diket xizmeta îsabetekê de û dijminayetiya hemwelatiyê xwe dikir na di vê encûmana bê de erkê encûmana Bê di ku yasaya deynin di têkev xizmeta hemwelatiyê Sûrî û xurtbûna Sûrî misoger bike. Ji ber wilo me daxuyanî kirin encûmana gel wê ji du nifşa, ji du grûpa bê gorî mersûma Serokê Sûriyê reqem 66 a ku derket heftê ji sedî wê wê fîeta û grûpa nifşên şarezay şarezayên civakê bin û nifşa di dua sîh ji sedî wê xuyayê civakê bin yanî rûspiyê civakê Merc û pîvanên pêwîst ji bo qebûlkirina berbijêrbûna kesan ji bo endamtiya di encûmena baş e. Merc çi ne, pîvan çi ne ji bo kesek bibe berbijêr ji bo encûmena gel? Yanî wek destpêk yanî wek hinek merc û şertên gomedanîne anka li gorî serdanê gome kirine divê ew kesayetiyê ber bibe berbijêrê desteyên hilbijêr divê van şert û merca pêk bîn. Yek jê divê hemwelatiyê Sûrî be. Û tişpêv nayê ku hemwelatîk din pê re hebe ji ber ku tev dizanin rejîma Sûrî gelek xelk hiştin ku penaber bibin û ew mecbûr man ku bibin hemwelatiyên dewletên din ama yani di herî pêş gerek hemwelatiyê Sûrî bi di do gerek yani gor medayî xuyanîkirin emir ser 25 sala be gerek ti sûç û hukm li ser tune be ji bilî Hukmên ewlekariyan siyasî ji ber ku gelek xelk melyona xelk hene rejîma Esedî hilwişî gelek xelk ev hukmê danîn ser wan ser esasên siyasî yan ewlehiyê. Divê ku ew kesê ku bibe berbijêr ne muhafiz be ne wezîr be ne cîgirê wan bin, ne endamên artêşa Sûrî bin, ne endamên ê karmendên ewlehiyê bin. Divê simeta wî, sîreta wî di hundirê civakê de xweş be. Yanî bi vana anka em karin bêjin. Baş. Merc û pîvan gelo rewşa hilbijêr ji ber ku ê van şerta. Kak Mihemed Pirsê min gelek in û dema me kurt maye. Gelo merc û pîvan rewşa wan Kurdên ku piştî bi dehên salan ji regeznameya Sûrî bêpar bûne û car din wergirtine li ber çavan derbas dike? Yanî me veya anî ziman di hundirê komîtê de me guftugo kir kirin, me da guftugo kirin. Ev hemwelatiyê me yê ku rejîma Esed wan ji vê hemwelatiya Sûrî mehrûm kiribû, ewana wê ew jî ji heqê wan e, ji mafê wan e ku ew jî bibin berbijêr. Ji ber wilo Ew kesên Sûrî ê ku berî meha Eyarê 2011 hemwelatî stendibin fe ew kesê mey Kurd ê ku hemwelatiya Sûrî heqê wan ji wan vegeriya ew jî ji wan mafê ku tev bibin berbijêr û me li ser tekez kir hûn zanin yanî çima me da xuyanîkirin ew yanî kesên ku hemwelatiyê Sûrî bin berî Eyarê 2011 Me mesela ew kesên Kurdên ku ji hemwelatiya Sûrî mehrûm mabûn ji çaxê rejîma Helwişî de û ew heqê hanê stendin yanî. Ji ber ku hûn zanin rejîma Be'es, rejîma Esedî Helwişî bi bi mîlîşiyatê Îranî yan Taîfî gelek ji wan hemwelatiya Sûrî dan wan û ev ya cihê guhertina dîmografî bû. Ji ber wilo di komîteyê de ev guftûgokirin li ser hat sekinandin di kesên ku berî 2011 hemwelatiyê Sûrî bin ewana heq dikin ku bibin berbijêr û beşdar bin di vê kar karê ku em bigihên encumana gel. Gelekî spas bo te birêz Mihemed Welî endamê Komîteya Bilind ya Hilbijartinên Parlamentoya Sûriyê ji Şamê tu mêvanê me bûyî tu gelekî bi xêr hatî.